Hunermendê Kurd ê navdar Delîl Dîlanar dê piştî 27 salan li bajarên Bakurê Kurdistanê, Diyarbekir, Mêrdîn û Rihayê konsertan bide. Delîl Dîlanar yek ji hilgirên kevneşopiya dengbêjiyê ye û hunermendek e ku li herêma Serhedê zarokatiya xwe derbas kiriye. Li dîwanên gelek dengbêjên mezin û bi taybetî li dîwana mamê xwe Hisênê Mûşî rûniştiye. Delîl Dîlanar got wî gelek bêriya welatê xwe kiribû. Vegera welat bo wî weke xewn û xeyalan bû. Wexta ez vegeriyam Tirkiyê Bakur taybetî ez hatim gundê xwe Mûşê wa dera ew hestekî gelekî gelekî cuda bû yanî mirov nikare ew ya bîne ziman. Lê piştî ev 4-5 sal e diçim têm dîsa yekem car e ew hesreta salan û yanî wekî ji hunermendekî derketî dervay welat û vedigerî bi godarvanên xwe re yekem car konser didî heyecanekî yanî kelecanekî mezin e û mirov nikare yanî bi gotina bi rastî bîne ziman ji ber ku tiştekî bo me xeyalekî bû xewnekî bû ku em rojekî vegerin li gel godarvanên xwe bikaribin strana bibêjin. Delîl Dîlanar di sala 2015 de vegeriyabû Tirkiyeyê, lê belê piştî 27 salan yekem car e ku dê konsertan pêşkêş bike. Ji bo ku Delîl Dîlanar guhdarî bikin, ji gelek bajarên Bakur û Herêma Kurdistanê û welatên cîhanê gelek kes hatine Diyarbekirê. Delîl Dîlanarê ku ji mamosteyê mezin ê me ya Kurdî Egîdê Cimo perwerdeya hin amûrên muzîkê dîtiye dibêje, Ew xwe wekî dengbêjekê pênase nake, lê belê hewl dide ku stranên klasîk bi amûrên hemdem pêşkêş bike. Wekî îro ji min re dibêjin dengbêj, bi rastî em dengbêj nînin. Çunkî dengbêj tiştekî din e, arşîvekî dî ye bi hezaran stran û çîrok û yanî tiştên siyasî û polîtîk û evînî û hemû tişt li nav wê mejiyê xwe de bi cî kirine û yanî wekî pirtûkxanekî bû. Yani em îro eger dibêjin ji min re dengbêj lê bi rastî ez bo xwe nabêjim dengbêj. Em stranbêjin, hunermend in, hunermendê vê dem salê ne, vê wextê ne. Yani hunermendê hinekî di nav muzîka modern û ya kevin de em diçin tên. Êrîvan baxê marên Leyl maman, Leyl maman Sar yaxçı Çikarısı dağê marel Boyid merlim sar yaxçık Sirunakçık Maralakçık Ceylanakçık Delîl Dîlanar di sala 1996an de di şahiyekê de stranên Kurdî gotibûn û piştî wê yekê neçar ma ku welatê xwe şûnde bihêle û derbasî Ewropayê bibe. Wî heta niha pênc albûm derxistine. Delîl Dîlanar dê 13 Gulanê li Diyarbekirê, 14 Gulanê li Mêrdînê, 15 Gulanê li Rihayê û di 28 Gulanê de jî li Stenbolê konsertan bide. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir. Wey malî lo wezî çawa bike weyim xweş bê dilê weyim lime lime.